Vê mesela hanekê em gelek ji xwe re gelek dersa jê derxin. Ji tarîxa xwe, ji tarîxa mucadela îslamî, ji wexta Xwedê dinya ava kiriye heta gihaye vêga. Gelem ji xwe re dersa jê derxin, gerek kafir û zalim jî ji xwe re dersa ji vê derxin. Musulman ji bo dînê Xwedê, ji bo nesreta dînê Xwedê, ji bo î'laa kelîmetullah dişuxulin. Ê ku li ber musulmana mucadelê bide, neyartiyê musulmana re bike, neyartiyê bi Xwedê re dike. Ê ku neyartiyê bi Xwedê re bike, aqûbeta wî mexlûbiyet e, xusran e. Însanê kafir zehf dişemitin di vê de, musulmana bêqewet, bêzîîf dimînin. Di zemanê notî de pkk xwe di quweteke di zehf mezin de didîtin. Sîlehê wanî zehf giran û mezin hebûn. Ema ê musulmana bêqewet bûn, ne sîlehek hebû, ne kêrikek hebû. Heta salekî musulmana me bi xwe li ber mala xwe salekî me bi dar nobet girtiye, tiştekî me nobeta xwe bigirta tune bû. Bi wê xurûr û kibr û ewka xwe bi ser musulmana dihatin. Çiqa musulmana heyra digot bira fîtne çê nebe, kuştin çê nebe. Em bi fikra xwe, bi eqîda xwe em bi hev re xeber din. Fikreke we heye hûn dibêjin, em jî dînê me, eqîda me, îslama xwe em ê bêjin. Em bi hev re bi şiddetê nekin, ema qîma xwe nanîn. Çavekî piçûk li misilmana dinêrtin digot van sofîkê hanê bê ewkê ha ka bi sofîkê çi bikin. Wan bêqewet didîtin, wan zîîf didîtin digot ji xwe weke ewkekî ye. Haşa digot em di dar li hev kevin hûn ê te bikevine sira ku hûn rihê xwe jê kin. Ema aqûbet çawa çêbû? Xwedê Teala misilman xalib kirin, ser wê erdê li wan teng bû, li her ciyê dinyayê bela bûn, mexlûb bûn, perîşan bûn, cenazeyê wan li erdê dima keskî nike ne newêrbû here cere cenazeyê wan jî rake. Kafir daîm dişewitin di heqê misilmana de, çunku misilman qeweta wan daîm zîîf e. Bi çavê xwe yê maddî li meselê dinêrin, ti car misilman nebûne xwediyê quweteke mezin ku ji a kafira zêdetir be. Daîm qeweta misilmana hindik bûye ji a kafira hindiktir bûye. Kafir eqlê wan di çavê wan de ye. Eqlê wa di çavê wa de li zahir dinêre, wilo van însana feqîr in, bêxweyî ne, sîlehke wa tune, quwetke wa tune, tiştekî wa tune, piştevanke wa tune. Ti dewlet ne li pişta we ye, kes dewlet emperyalîst Amarîka wan destek nakin, tev neyarê wan in, ka vanay çawa karibin ber me xeber din ber me rabin. Daîm li vê dixapin, ema li pişt misilmana Rebbê kaînatê heye, ê ku ev alem tev di destê wî de ye, nefesê însana di destê wî de ye, bê wî pelek ji darê nakeve, temamê damarê vicûda însan bi wî dide û distîne, Rebbê vê kaînata mezin yardim û arîkarê misilmane ye, a kafir vê nabînin, bi vê dixapin. Ha. Bi vê dixapin. Îşte misilmanê ku Rebbê xwe, nesreta Rebbê xwe li pişt xwe dibînin mu'minê heqîqî kamil in, ew misilman natirsin ti carî ji quwê zulm û kufrê natirsin. Misilman cesûr in, bi tûn dinya li ber wan rabe çavê misilmanan natirsîne. Çima? Çunku ev dinya hanê tev di milkiyeta Xwedê de weke mûkî ji bedena gakî ye. Mûwek di bedena gakî de çiqa piçûk e cî digire, ev dinya me yî ku îro em li serê ne, di kaînatê de weke mûkî ye di bedena gakî de. Ev Rebbê xwediyê vê qe alema mezin Rebbê me ye. Ê ku vî Rebbê xwe nas kiribe çavê wî ji tu quwetî ditirse. Ema misilmanê ku Rebbê xwe nas nekirine, Îslam nas nekirine, hukmê Rebbê xwe nas nekirine, ew jî bêzirav in. Ji kafirkî piçûk ditirsin, ji tehdîda qeşmerekî, ji tehdîda kafirekî, ji tehdîda fasiqekî ditirsin. Çîmkê wa dilerizin. Ha! Ev ya li ewkê nanêre, ev malla ye, ev şêx e, ev cahil e, ev filan nanêre. Îman tiştekî nûreke Xwedê ye di qelbê însana de. Ew nûr di qelbê kî de bi cî bibe, Rebbê kaînatê nas bike, ji kaînatê re meydanê dixwîne. Misilman tevî ku li vê welatî xweyîtî kirin, tevî li vê ummeta Îslamê xweyîtî kirin, stûyê xwe ji zulm û kufrê re netewandin, nexwestin misilm welatê misilmana perçe bibe, nexwestin welatê misilmana îşxal bibe ji teref kufr û dalaletê û Ewropalî û emperyalîsta ve. Xwe feda kirin ji bona welatê musulmana, ji bo miletê musulman ezîz be serbilind be, ji bo muqedesatê Îslamê, ji bo Quranê, ji bo nesreta şerîeta Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem musulmana xwe feda kirin. Ema hinek însanê ku digotin em musulman in ji bo Îslamê dişixulin, feto neyartiya musulmana kirin. Bi televîzyonê xwe filîmê bi virr û îftîra li misilman ser misilmana çêkirin. Her enwaê virr û îftîra li misilmana kirin digo qey em xwediyê dinyayê ne, artiq van zeîfê ha misilman di çavê xwe de piçûk didîtin, besît didîtin. Neyartî li misilmana re kirin, îftîra li misilmana kirin, bi polêsê xwe, bi eskerê xwe, bi ajanê xwe, bi her enwaê ewka xwe misilman îşkence kirin, eziyet kirin. Bi zor gelek olayî xistine stûyê wan de. Ew misilmanê ku ji bo nesreta şerîeta Xwedê li ber pkk niya, nesreta Xwedê da, nesreta şerîeta Xwedê da, nêştir welatê misilmana perçe bibe, nêştir misilman di destê kafire de rezîl û zelîl bibin muqedesatê misilmana bêxweyî nehiştin, ewanê ku dawa îslamê dikirin di zahir de neyatî misilmana re kirin. Îftîra li misilmana kirin, bi îşkenca gelek olay û îftîra xistine stûyê misilmana de, hê jî misilman bi sebeb îftîrayê wan, îşkencê wan vêga di hepsa de ne. Vêga jî misilman di zîndan tijînîne, tijîne ji misilmana. Ema Xwedê Teala heqê misilmana ji wan re nehişt. Xwîna misilmana bi jehr e. Ê ku destê xwe dirêjî xwîna misilmana bike û ti carî ezîz nabe, Xwedê Teala di çavê wan re derdixe wê zulm û cebarûta wan. Wan îftîrayê wan tev Xwedê li wan vegerandin. Xwedê di Quranê de dibêje, Weyemkurûne weyemkurullah wellahû xeyrul makirîn. Hîla dikin, vira dikin, oyîn û bêbextiya li misilmana dikin. Ema Xwedê Teala en ê ku oyîn û hîla li kafir û zalima divegerîne ew e. Tev virrê we hatin serê wa, tev ketin hepsa de. Ew sawcî û hakimê ku 22 sal ceza dane min, ez hêj hepsê derneketim, ew hatine hepsê ez derketim. Tarîx wiha hatiye. Me dît Xwedê Teala çi anî serê wa, bi çi şeklî wa rezîl û riswa kir. Evan însanê îro jî, kafirê îro jî bira ji van olaya dersa ji xwe re derxin. Misilman ne bêxweyî ne, misilman ne zeîf in. Ti kes di kaînatê de ji misilmana bi qewettir tune çunku Rebbê misilmana Rebbê kaînatê ye. Dawa misilmana en dawa heq û rast e. Ji dawa misilmana ji îslamê pê ve daweke dî heq û rast tune ye. Xelasiya beşeriyetê însaniyetê bi îslamê ye bi dînê Xwedê ye. Beşeriyet ne bi îslamê xelas be ezîz bike xelas nabe. Izzeta vî welatî, izzeta vî miletî, izzeta temamê alema îslamî, izzeta însaniyetê bi îslamê ye. Ê ku bixwazin ezîz bibin, bira destê xwe bavêjine zincîra îlahî. Destê xwe bavêjine wê ezîz bibin, wê serbilind bibin, wê bi ser dinyayê temamî bikevin. Ew erebê zeîf, bêxweyî, belawela, cahil, nezan xwe bi îslamê girtin bi ser temamê dinyayê ketin. Ewan tirkê nezan cahil koçer bûn, di kona de bûn, zeîf bûn, belawela bûn. Ewan tirka xwe bi îslamê girtin, Osmanli împaratorluxu dewletek çêkirin dinya xiste bin hakimiyeta xwe de. Ewan kurdê zeîf, bêxweyî, cahil û nezan, Selaheddînê Eyyûbî di nav wan de derket xwe bi îslamê girt, bayraqa îslamê bilind kir, Dewleta Eyyûbî li alema Îslamê temametî seltenet û mezinatî kir, Ewropanî mexlûb kirin, Quds ji destê wan derxist, dersa emperyalîst û zalima da wan. Izzet bi Îslamê ye, ê ku bixwazin ezîz bibin bira xwe bi dînê Xwedê bigirin, başka rê ji însaniyetê re tune ye, çunku ev Îslam dînê Rebbê kaînatê ye. Xwediyê vê alemê Xweda ye. Ev kaînat ne bêxweyî ye, ne tesaduf e. Xwediyê vê kaînatê Rebbê kaînatê ye. Quran kîtaba wî ye. Muhammed sallallahu aleyhi we sellem pêxemberê wî ye. Em xwediyê vî pêxemberê mezin in. Em xwediyê vî Rebbê kaînatê ne. Em xwediyê vê kîtaba ezîz in. Çawa musulman rabin xwe piçûk bibînin, hêstûyê xwe ji kafir û zaliman re bitewînin. Ev zillet û xusran e. Xwedê di Quranê de dibêje, In tensurullahe yensurkum, Eger hûn nesreta dînê Xwedê bidin wê Xwedê nesreta we bide. Xwedê nesreta me neda. Xwedê heyfa me ji zalima nehilanî. Xwedê stûyê wan neşikand. Xwedê wan resîl nekir. Xwedê wan perîşan nekir. Binêre, zemanê me ev ayeta hat zemanê doksanê de me ji hev re dixwend. Di zemanê notî de me ev ayeta ha ji hev re dixwend, hinek bi me dikeniyan digotin û çawa wê nesreta we bê dan? Ha binêre çawa îro Xwedê çavê zalima derxist. Xwedê dibê in yensurkumullahu fela ghalibe lekum. Eger Xwedê nesreta we bide dinya de kaînatê de kes li ser we ghalib nayê.